Ji bernama Pêşbirka Dirbêsiyê careke din em li guhdar û şopînerê xwe vegeriyan bi xelekeke nû him jî bi sê pirsê nû. Em niha daketin nava kolanê bajarê Dirbêsiyê ji bona ku em pêşbirka xwe bi wan re çêkin. Dema te xweş be. Sax be ser çavê me li. Çawa ye? Sax be dûn çawa ne? Baş in gelekî spas. Em karin te nas bikin. Sed Ebdulhemîd Brahîm ji Dirbêsî ye. Ser çava mamoste. Mamoste ji xwe niha pêşbirka me ye. Sê pirsê me hene tu kîjan hildibijêr, tu kîjan dixtarîne? Tamam. Çawa? Pirsa tu çawa? Yek ya dido ya sê? Dido. Pirsa min î duyemîn dibêje kengî Qesedê hat damezrandin? Qesedê xeyara tune ye. Hebekî bihizir. Qesedê 2014. Tu dikarî roj û mehê bêjî. Wala ve 2014 meha dida meselen. 2014 ez bêm belkî wilo ye. Tu dibêjî meha dida. Eh. Biborîn şaş bû. Saet xweş be. Ser çavê me elef sehla. Dema te xweş be. Ser çava alf sahlen gelek bi xêr alf sahlen. Çawa ye? Hemdullah saxiya we baş in. Em dîtina we kêf û xweşî çêdibe. Gelekî spas. Em karin te nas bikin. Me navê me Mamoste Silêman. Ser çava mamoste. Mamoste ji xwe niha me sê pirs amade kiriye. Tu kîjan hildibijêrî yek yan di do ya sê? Ema bera pirsa siya be. Pirsa me dibêje helbestvan Cegerxwîn kengî koça dawî kir? Kengî koça dawîn kirî? Walla be nayê nayê bala min di. Ji bala te çûye? Erê walla nayê bala min walla. Di ez zanim koça wî dawîn li Qamişlî bû. Bes dîrokayî walla nayê nayê bala min. Em dîrokê dixwazin. Dîrokê dixwazin ne wilo. Dîrok walla di 1960 û na 1900 û Gelekî dûr. 80 di hezara dê. Biborîn mamoste bersiva te şaş bû. De xêr e. Saet xweş be. Ahlen û sahlen ser çavê. Dema te xweş be. Hele ser çava. Çawa ye? Sax spas. Çawa? Em karin te nas bikin. Ez Luay Mamê min ji Dirbêsiyê me. Ser çava. Ji xwe niha jî me sê pirs amade kiriye. Tu kîjan hildibijêrî yek ya di do ya sê? Ser kêfa we. Ser kêfa xweş te bikin. Pirsa min yekemîn dibêje Fermandar Bêrîtan kengî şehîd ket? Tişê zanim yanî berî dehezarayê. Bes bi debat zema zanim. Em ê xeyra te ji te re bêjin û yekê hilbijêr. Dê 25 cotmeha sala 1992 yan yan 26 cotmeha 1994 an yan 28 cotmeha 1996 an. Gerek not û şeşa de be. Bersiva xwe teqez dikî? A. Biborîn bersiv şaş bû. Saet xweş be. Sağ spas. Dema te xweş be. Te ji xweş bê ya li salên. Çawa ye? Sağ bê. Çawa yî? Baş im gelekî spas. Em karin te nas bikin. İlham Hemîd Mûso. Ser çava yadê. Yadê sê pirsê me hene. Tu kîjan hildibijêrî yek ya di do ya sê? A yekê. Pirsa min yekemîn dibêje Şehîd Bêrîtan Fermandar Bêrîtan kengî şehîd kir? 25 meha deha. Tu bersiva xwe teqez dike? Pîroz bi ji bona te ji xwe tu bi ser ket. Sağ ol. Dema te xweş be. Ser çava ehl û sehlen. Çawa ye? Ser çava ehl û sehlen. Sax be. Em karin te nas bikin. Reşîd Mehmûd El Yûsif ji Xelbebellik. Ser çava. Ji xwe niha pêşbirkê sê pirsê me heye tu kîjan dixtarî? Hema sualek ser kêfa we. Çi sual bê înşallah min caiz. Pirsa me dibêje kengî Qesedê hat damezrandinê do kîjan roj û mehê de? Yanî kengî ava ava bû. Ez bê qeyd 2011 wan de bû, 2012 wan de. Wan çaxan. Yani Bersiva xwe teqez dike. Yani tesîsa wê ya Qeserê. 2000 û ez bêm qey 12 wan bû. 2012 bû. Biborîn bersiva te şaş bû. Saet xweş. Ser çawa ehl û sehlen. Dema te xweş bi xalê. Ha ser çava ehl û sehlen. Çawa ye? Baş sağ ol. Hûn çawa ne? Baş im gelekî spas. Em karin te nas bikin? Ez Mihemed im ji Birkevirê. Ser çava xalo. Xalo ji xwe niha sê pirsê me heye. Ti kîjan hildibijêr, ti kîjan dixtarî? Yek ya di do ya sê? Em ê a di do. Pirsa min ê duyemîn dibêje kengî Qesedê hat damezrandin di kîjan meh û rojê de bû? Ê tu nizane çika ji me re îhtîmalata. Meselen îhtîmalata sê îhtîmala. Kîjan? Em bêjin dê heştê cotmehê yan dehê cotmehê yan sêzdê cotmehê. Heştê cotmehê. Tu bersiva xwe tekîd dikî? Ê wela gor çika xwe ye. Biborîn xalo bersiv şaş bû. Saeta te xweş be. Ser çava. Guhdar û şopînerên Dirbêsiyê ji xwe li vê dirahanê jî gera me bi dawî dibe. Niha jî em ê pirsê xwe li kêlek wê bersivê jî ji we re diyar bikin. Ji xwe pirsa min yekemîn digot Fermandar Bêrîtan kengî şehîd ket? Ji xwe ew dê 25 ê cotmeha 1992 yan de şehîd ket bi berxwedaniyeke dîrokî heta guleya dawîn şer kir û gihişt asta şehadetê. Pirsa min duyemîn jî digot Hêzên Sûriya Demokratîk kengî hate damezrandin? Ji xwe dê dehê cotmeha îsal dê nehemîn salvegera Hêzên Sûriya Demokratîk ya damezrandina wê bû. Gê em bêjin ev sal bû şahidê salên tijî serkeftin û guhertinên mezin yên di qada siyasî û leşkerî de him jî di navdewletî de jî. Pirsa min Sêmîn jî digot helbestvanê Kurd Cegerxwîn kengî koça dawî kir. Ji xwe helbestvanê Kurd Cegerxwîn ew kesayeteke ji bo gelê Kurd weke çiraya Kurdayetiyê bû. Di 22 wê cotmeha 1984 an de koça dawî kir. Guhdar û şopînerê me ji xwe ev pirsê me bûn. Li kêlek wê jî bersiv me ji we re diyar dikir. Ji xwe li vê derehanê jî em ji we re dibêjin bi xatirê we.